de la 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 e la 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 we lo bo Cemaliyê dinêrim dar bere we lo xweyo Cemaliyê dinêrim dar bere Şerê Selîm Ezîm Selîm şêrê bavê qemer devê çewa nava meydanê gulekê mixênetî berî bedena Selîm Ezîm Selîm şêrê bavê dêrana Xwedê dane vîla korê kolê bavê çûye Mûsilê bo nemayê de la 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 e la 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 we lo bavo Cemaliyê dinêrim himber we lo xweyo Cemaliyê dinêrim himber Xezal xanimê gulîbirê rabe bine nava meydanê hatne kuştin sêsyarê bavê dêrana Yek Hesenê bavê alûyê Yek Qasimê bavê berî Yek Selîm Ezîm şêrê bavê Cemaliyê we borgore ay pomene no kuştina alvan şera ava agita ava aviata ay pomene teve hayfi deve kole bole wa çûye Mûsilê bo nesere de la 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 e la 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 bo we lo bavo şerqewî Cemaliyê berî tate we lo bavo Cemaliyê dinêrim berî tate ela binê biresyarê mesyar bûne berî xwedane rohelate qîrçînê aynel martelya çarne kaltê devê çewa nava meydanê gulekê berî bedena Selîm Ezîm Selîm şêrê bavê dêrana Xwedê dane vîla korê cinyazê vî şêrî ser bilê bir bizma bavo verva maltê de la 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 e la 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 la